Çarşema we bixêr bînerên Çarpel Medya îro dîsa em bi bernama Çarşema we bixêr de bi mijarekî û bi mêvanekî nû ku ji temenê xwe 60 sal ji temenê xwe belkî zêdetir jî di nav jiyana têkoşîna azadî û rizgariya Kurdistanê de borandiye. Em dê mêvanek me ku şahadiya wî li gelekî bûyeran heye, zindiye û em ê îro mêvanê xwe Evdirehmanê Gundikî re van tişta biaxivin, em ê gudariya şehadiya wî bikin, gudariya serboriya wî bikin û belkî em bikaribin ji dîroka xwe çi çi û heta li wan deverên ku geriya belkî hinekî ji erdnîgariya xwe tişta bigirin. Ji bo wî jî ez dibêjim, ji bo mêvanê xwe dibêjim birêz Evdirehmanê Gundikî tu bi xêr hatî, ser sera ser çava hatî. Û bînerên hêja dîsa do mixabin dîroknasekî me, dîroknivîsekî me ku jiyana xwe ji dest da, Doktor Kemal Mezher, em bi rêz wî ji ji malbata wî re û ji kes û karê wî re serxweşiyê dixwazin, hêvîdarin ciyê wî bihişta qedîm be û ew dê her bi wan karê xwe û bi wan kiryarê xwe bi wekê xwe di dîroka Kurdistanê de dê her bijî. Carekê din dibêjim bira serê gelê Kurd sax be, serê miletê Kurd sax be, serê malbata wî û hezkiriyên wî sax be. Belê Evdirehmanê Gundikî, Birêz Evdirehmanê Gundikî tu bi xêr hatî ser sera ser çava hatî. Belê. Belê gelek spas ji bo te û ji bo programa te û ji bo hemî guhdaran îro te ji pêşê de behsa mêjûknivîsikê me yê giring ê miletê Kurd da mêjûknivîsandin û xwe karek gelek erkek gelek giran e. û Doktor Kemal Mesel ek ji wan mêjûnivîsa bû me winda kir bila serê miletê Kurd û malbata wî sax be Xwedê rehma xwe lê bike. Îro wekû dixwehî pirsyara tu jiyan û serpêhatkên me tu wek vê pirsyarê ji min û şexsiyeta min dikî ez Ez ê ez ê pêşî bipirsim lê pêşî ez dibêjim ew 15 salê te yê piçûktî de li gund pêşî ew çawa derbas bû çimkî ew jî beşekî ji kultura me ye beşekî ji jiyana me ye beşekî ji zimanê me ye eger bikarim pêşî behsa wî bikî paşî ji em biçin piştî jiyana dinê. Belê belê. Niho jiyana min rast e em miletê Kurd wek milet miletekî em zanî rewşa me welatê me welatekî me li bin zordariya sê dewleta de heye û welatek hêriş ser kultur û çanda me heye û li gelê alî de em wek jiyana milet û welatê xwe de em ne li halek normal de ne. Ji bo wê tişta me ji hevdu cida jî dike me Kurda û miletên diyên ser destê me, mesela parastina çanda me ye, zimanê me ye, xweyîtî li mêjûa xwe derketin û welatê xwe derketin e. Ji ber vê pirsê, ser wê pirsyara cenabê te behs kirî ji min pirsî, ez ê li wê dide hin kurtînî behsa çend ji wê rewşa xwe ya biçûkatiyê bikim, ya malbatî, biçûktiya mintiqî. Wekû tê zanîn em ez xelkê Şernexê me, Şernex gundikê Melî û xelkê Şernex baskikê Botanê ye, Cizîra yanî Botantiya mezin em li wê dê de sê kelhên me yên bingehîn yê Botanê hene. Ya Birca Belek e, ya Cizîre, ya. Kelha Gurkêlê ye, Kelha Gurkêlê ji eynen birane keve mintiqa gundikê Melî û xwe de. Li ser ava hîzil e, kavilê wê mane ya Finik e ya Evdal Bek ya Qesirga Gelî. Vêca em mintiqa ew herêma me ya Şirnex jê re dibijin Hacî Beyrî. Ev Hacî Beyrî ji baskikê Botanê girêdayê Kelha Gurkêl e. Ji Kelha Gurkêlê ji Başûrê Kurdistanê bigire, ji Êzidgên me yên hewêrî bigere, ji Haca bigire heta tê deriyê Geliyên Goya û Şirnex û Qesmik Silû ev hemî girêdayê wê kelhê ne. Ji gundkê Melî û xwe ez ê pişkê behsa gundkê Melî. Gundkê Melî gundeke Mele Derwêş malbatikên ji vê sulala wê kelhê tên û ev gund ava kiriye. Ev gund ji gundkê Melî ne ku gundik tune alimên wa li mintiqê gele belav bûne. Ez wextê bên behs bikim wê zaroktiya xwe ez çawa mezin bûme. Mintiqa me wey gundik û xwe şêxên wê, melayên wê û desthilatdarî. Ez jiyana xwe de alê eşîrî de agehiyê me heye, alê elmî de yên mela û şêx û evên me û alê mêjûa me ya derbasbûrî de biçûkatiya xwe de ez gelê birî me guhdarê wa civîna. Wextê ew şêx û melayên me tirûniştin, niho gotinik tiza ji bîra min a çi gelek ji behsa Selahedînê Eyûbî bigire heta ta tin mîrên me yên Botaniyê dewleta Ezîziyan û hemî şoreşên Kurda munaqişe dikirin her biçûkatiya min de ez guhdarê wa bûm. Yê wa serhat ya bû. Ca niha ez ê gotinê ji gelek wextê te nû behs ke hat bîra min. Tê bîra min wextê alimên me behsa wextê Barzanî belê ez hingê bibîn dûrê 13 14 salî munaqîşe hatina ser hatina Barzanî dikirin bica ew gengişên diyên mêjûyî jî gengişe dikirin. Rastî şêx û alimên û medresên me yên vê malbatê hebûn û gelek yên ji milê goya hatibûn, yên ji milê ev di heca tirûniştin ji xwe re sohbet dikirin li mala me. Îca gengişa ser Selahedînê Eyûbî ez zanê nêva wa de ew tiza ji bîra min neçûye gengişe ge hebû. Teva digotin Selahedînê Eyûbî qehremanekê Kurdan e û wek împaratorek ava kiriye lê nakokî git nêva wa de hebû. Digotin hinî ji wa digotin rast e împarator ge lê wek mîsal teşbîh bê evadîne bê xetane Selahedîn împaratora ava kir lê ne li ser hêlîna xwe li ser hêlîna xelkê ava kir. Belê. Gengişek holî nêva wa de çêdibî. Beca mîsalek di tê bîra min digo wek mirîşk şer û bibe ser hêlîna xwe hê neke bi ser hêlîna hindî hêk bike. Belê. Belê. Beca ew mîsalên belê wê zaroktiya min de serê min de mayî tesîr min dikir. Tesîr min dikir. Piştî hingê min hingê gel fêm ev çi mesele ne ev çi munaqişe ne tê kir. Li va pirsa de hîç yê tişta tesîr min kirîn ev dengên he yê mesela em ê bijîn Bedirxan, Seîd Bek, Hesnê Hewêrî, em za Êzdîn Şêr, şoreş û tiştê wan e rojane li wê zarokitiya min de tatin sohbetkirin û el bin wa de mezin dibin, bin wa fikra de mezin dibin. Mamoste te dibistana Tirkî xwend yan na? Min pênc sala xwend. Belê. Beca wextê min xwendî ji mamostayê min û xwe ji Şirnexê bû wî sê sala xwendibû. Wî sê sala xwendibû Şirnexî bû. Ji xwe min te behsa medre mektebê kir. Wextê min heta pênc sala xwendî min medresa xwe xilas kir. Hingê em girêdayê Sêrtê bûn. Em girêdayê Sêrtê bûn. Mifetiş wê de hatin ji malbatê xwestin got hûn bî bidî me em ê ji kîs hikûmetê rêkine mektebê. Yani dixwestin me rêkin mekteba bilind. Lê ew dijberiyat nêva malbatê de û hinde gelek dijîtiya dijî dewletê û ebadiya halê malbatê xwe ji xweş bi got em bixwazî em dikarî xwe xwe rêkîne. Lê ne mumkin e em kurê xwe bidîne dewletê biçe perwerde bike. Li wê dê nehêliştin, bêje çawa nehêliştin? Ez çawa ji mektebê qeta malme ev fikrên he hemî zaroktiya min de ji min re vadî bûn û piştî hingê min bayê xwe jî hîn biçûkatiya xwe de di saliya xwe de winda kir. Xelkê herdem belê bavê min jî kesatî gewelî bû mesela şerê Şirnexdel şerê gelê goya însanekî xwe navo deng bû xwe şexsiyet bû dewlete îdama wî jî dabû tirba wî saxînî kula bû hî ew ziyaretû ya tenişta erdê wî ye lê ew xwe re vî teslîm nebî hevalekê wî saxînî girtin êxistin nêv axê de sax ji Mihemê Kilan gundikê cîrana me bû sê tirb kula bû lê ew xwe teslîm nebî baz em ê paşa ev meselekî firetir e yani bin va denga dest mezin we ji wextê dewletê xwestin min bibin mektebê bidin xwendî malbatê qebûl nekirin min xwe hingê fêm nekir malbatê lê qebûl nekirin li wê dewrê de dewra min mekteba xwe 59 xilas kir ya ku Barzanî hat her hingê nê malbatê de gotin evenî Barzanî hat wê şoreşê kin li wê de her dest pê kirin birayê min ê mezin wek malbat wek gunde gundekî dewamî di nav va pirsa de bû kekê. Barzanî ji ji Rûsyayê dihata. Belê nûga 58 wextê ji Rûsya hat hêdî ez bî mêvanê guhdarî mêvanên hatina Barzanî sebebên wî em bî ez herdem nêv civatê de nav malbatê de kûçka hebû herdem şirîkê va ştegalya bûm rastê wa gotina bûm. Belê. Havica wextê Barzanî hat û ev dengên hehî bilindtir bî ew fikra dijberîtiya me yên mintiqên me yên Botan û Hekariya rastî hin taybetkê xwe yê cida hebûn. Cana behsa serhatkên xwe yê mêjûyî dikirin, xwe pê serbilind didîtin. Cana behsa zilma dewletê dikirin û şikestê xwe dikirin pê mexdûr dibîn. Yani mezinbûna min ewa salê ku behs Axir eva jiyana Kurda ye. Belê Yani belê. her derî Giştî. carna Belê, ez- behsa behsa tiştê hêjayiyê xwe dikin, pê gurur digirin, pê mezin dibin, pê ew dibin. Lê ku behsa tiştên dewlet dike, pê jî piçûk dibin. Belê. Ew ew Abi- ne yê Şirnex tenê, ew ê hemî Belê, belê. Kurdistanê. Wextê ez vê gotinê dibîjim ez jî dibîjim jiyana Kurdistanê giştî ye lê ew cih Belê. ez nêbde ez behs dikim. Ev bê Belê. ferq fer ferq û cidanê ez nabînim. Ee, Nexêr. Muheqeq êk piçkê kêm êk piçkê zîde lê jiyana Kurdistanê Kurdbûnê ev bû. Jihal wa nuqta de li gel va em jî ji vê jiyana biçûkatiyê de ew rihê netewbûnê heta gelek min guhdarî gel wextê mezinên me rehspiyê me dikirin digotin ka kî kurê Mihemed Mistoyê şûna wî bigire. Ew ê tesîr li min dikir. Piştî ewil em hemî biçûk bûn, xwehekîya me navê Helîm bû, belkî 16 17 salî bû. Xelkê digot Helîma Mihemed şûna bay xwe bigire. Ew em ê emrê Xwedê ki biragê dî rabî, ew emrê Xwedê ki yani em hemî hî bin 15 16 ez xwe ji xwe hî di salî bûm wextê ew. Ha ca wextê Barzanî hat şoreşa Îlûnê dest pê kir Birayê min ê mezin her got min bira xwe vetu birî zelam hêdî henge çûm 15 16 saliya xwe tüfeng da min min got hêdî ne hewce ne mekteb û heta ne tiştik dî vê tu dest bivî tüfenga xwe û dawê bibî xweyî û yani ez xwe re gerand vê em hatîn şoreşa Îlûnê dest pê kirî û pê ve hêdî aktîf ez ketinê meselê de kek. Yani zaroktiya min holî ba kêm zîder ba wa de derbas bûye. Belê. Reşa Îlûnê dest pê kir û ez ketim nav de neestinî xortên wek lê belê li wê biçûkatiya min de gundik û xwe ji hin taybetiyê wê hene wek merkez bû ji va îşare. Cara ewil ez ê wê behsa jî ku paşa em ê derbazî pirsyara te bî. Belê. Rêxistinek ya Başûrê Kurdistanê nê mintiqê me de hebûn kek. Hebûn ji beriya şoreş bêje hebûn û ji bo xelkên me û xwe ji nîvik Şirnex ya yê malbata me û xwe ji nîv gêl mintiqa Zaxo û heta Hevlêrê û heta kunca anî alimên me bilav birbûn wek Şirnexî û Botantî ji nîvê nüfusa me li wî milî maye nîvê vî milê me yê dê bakur maye wextê lê ve ji kirî. Hevca ewa ji tesîr li me dike danûstandinên me yên ser mesela milî û hatina Barzanî. Li nava malbatê de rêxistin hebû. Cara ewil kadirêkê partî hat mala me. Hat mala me tedî zarokê hingê rêbar şenex nebû se pişta hêstir anî. Birayê min ê mezin got min rabe vî mamê xwe bibe şernex hingê têkiliya wan malbatên me yên şernex re yek bijin Mistê Şefîqê rehmeta Xwedê lî bin hûn nesaxe bibe teslîmî wî bike. Cara ewil ez Swêdê de têkilî îş bûm. Min ew eniza kê ye ji bes kadireke min hêstirê xwe sar kir ti cehele ji ne çalakiya te şoreşê ew roj dest pê kir. Belê ya ewil ew e. Belê. Min bir li nava Şenex re min derbas kir çimku mintiqa Şenex ji pişka erdê wê gir û çal e. Min mêvanê xweş hêstirî jê êxist cihek ji wanê kaj de. Pişkê xweş min enirand ji paşê min bir teslîmî Mistê Şefîqê kir û ez virî mal. Yanî çalakiya min a ewil ji vê dê dest pê kir û piştî hingê hêdî aktîf derbazî başûr bîn. Bêje tu kerem ke pirsyarê xwe bike em ji xwe re Axir axir derbazê başûr bû hema wisa yekser tu derbaz nebûyî. Yani pêşî pêşî tevlê hinek tişta bûyî te guderiya hinekî tişta kir û û paşê jî ji xwe êdî piştê wî jî tu sînor neman. Ji xwe di serê me de sînor tune bû piştê wî jî êdî tu sînor mînor jî neman. Rojekî li wê rojekî li wê. Îca îca pêşiya wî de elbet tiştek bûye ku tu derbazê başûr bû. Hema wisa yekser nebû. No no bêje halwê de de wextê şoreşê dest pê kir ewil ez û pêşê de ez û birayê min ê mezin ez gel xwe birite hingê veşartî bûm. Em çayên derbazî başûr birîn şeraniş mirovên me bêje mirovên me yên wê de jî têkilî şoreşê berpirsyarê de zehf bûn. Em çûn Şeraniş, wê de em çûn Deştmasekê sê çar melayên me yên vê malbatê nava lijna Zaxo de wek desthilatdariyê de bûn. Piçik me têkilî danî we û em paş ve zivirîn. Bica hêdî karê me êdî bî çi? Em ê çawa propagandê bikîn, em ê çawa carina bica hecec mintiqê me yê Botanê. Şal û şapik, gore, cilik, pêlav kom dikirin û digotin dika bica bibe şoreşê re. Me ji wî alî de ewil dest pê kir û ene ew îmkanê çimku îmkanê şoreş destpêka şoreşa 11 Îlonê ez wê dê de heta sala mifazata ez wê şoreşê şoreşa miletê Kurd hemiyet bîniş hemî milava Kurda piştgirî kir. Beca li wa dewre de dewrek zêde cadî rola gundik û mintiqa şene çunku mintiqê me ji çiyayî bûn te hedûd ewa dîje wek te gotî me hedûd ji nas nedikirin yani ez wî alî ketin nav ewil wek lojîstîk destek wî awê me dest pê kir û her hêdî hêdî pêşketin çêbî hêdî hêdî mesela nû ji ka pirsiyarên te hêdî rast e nehma ez neçûm her dem Nîvê emrê min li wê de çû, çon û hatinê me hebû. Bija di tişta de ez xwazim ê balê jî bikêşim çimku civatekiya me ya netewî ye. Jiyana me ya mintiqa Botanê ya aborî ji ser wî milî bû. Ti carî hidûd qebûl nekin, ticareta xwe, pazê xwe, heta dûnê xwe, hiriya pazê xwe, dewarê xwe dikin, dibirin li wê de difirotin, cil û lebas û ça û şekir û tiştên xwe ji wê de tanîn. Yanî Zaxo pitir bajarê me yê kirî-firotinê bû, xwe Şirnex ne bajar bû. Bajar bû lê ti sûk tê de nebû. Heger ihtiyacîniyê me yê sibeh hebû em çûn cizî, xwe me Sêrtê îca nas nedikir. Lê jiyana me ya aborî û civatî û xizmatî û siyasî têkil hev biribû li milê başûr bû yekî. Belê mamoste wê wê piştî şêstî 65 ya jî heta heftê li ba me jî hinek kesa tişta top dikirin ku ez wisa merfekî min dixwest tişta bibihîsim û bizanim. Ez nêzîk dibûm hinekî kes û bêjin alimê wê demê tişta top dikirin û dişandine wî alî. Êdî êdî genim bû, êdî pez bû, êdî berx bû, êdî çi bû. Wisa top dikirin dişandine wî alî, dişandine ji bo şoreşê. Ewa ewa mîna ew kekî tê bîra min. Salê 65 tiştê wisa. Belê tu tu paşê bûyî endamê Partiya Demokrata Kurdistan. Ê Başûr. Belê. Ê Barzan. Belê. Ama hemî welî bû belê. Belê. Yani eleqa we bi viya lîva tune bû û ji xwe ew çax jî hêdî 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 yani piştî piştî 65 ku ku PDK Partiya Demokrat Kurdistan ê Bakur ava bû damezirî yani heta ew çax jî hûn hêl wî ya lî piştî wî we çawa eleqe bi viya lî têkilî bi viya lîva girêd da. Belê ji beriya Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye yan navê wê ava bibe hemû rêxistinên me xelkên me yên mintiqê malbatên me û em jî girêdayê Partî Demokrata Kurdistana Iraqê bû yanî wek rêxistinî ne ferdî bico ferdî belkî rêxistina wa de ferqîge hebû rêxistina ferdî an ji mintiqî bûn lê bicar bakurê Kurdistana em jîne wextê Partî Demokrat ava birî û pê ve melime Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye avabûna wê pitir piştgiriya ewil destpêka wê ji milê Kurdistana Sûrî ve hatin. Hemîde Hecî Derwêş û wê grûbê pêşniyarî gewelî anîn û partî danîn. Melime heta dereng ji hayê me hîç wê ew ê nebû. Yani ti têkiliyên me ji xwe gelek milê me yên Bakurê Kurdistanê re nebûn. Wekî yên siyasî civatî partî piştî ava bû hêdî hêdî partî têkiliyê xwe Partî Demokratê Kurdistana Iraqê re danîn. Ji halwêdê de Yani cenabê te dibêje wextê damezirî Partiyê PDKT wextê damezirî tu eleqa wî tu peywendiyê bi Başûr ve tune bû. Nexe ewil Sûrî dest pê kir. Ji Kurdên me yên Sûrî pêşniyar hatin lê ser pêşniyariya wa ya programê ya tûzikê ya avakirina Partî Partî Demokratê ava têkiliyê Kurdên me yên Sûrî partî re hebû Partî Demokrat Iraqê re. Axir ewana jî 57 da damezirîn li li Belê belê. binê xetê belê. Ew ji hingê abija piştî 65 pitir kadirên Şwêdê ji wî milî hatin Bakurê Kurdistanê û li wê dê dest pê kin têkilî Derwêş Se'dû Serefedîn Elçû wê grûbê re danîn û û ev partî ava kirin. Ca ser pirsyara te piştî avabûna partî heta salek du sal ji derbas bûn nûga dawegî welî çêbî nava her du partiya de ka ev grûbên me yên ser hidûd ev rêxistina ser hidûd em ê çawa derbazî Bakurê Kurdistan rêxistina Bakurê Kurdistanê bîn. Melme li vê dê de ew têkilî çêbûn, têkilî çêbûn lê car dî ji hem têkiliyên me Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye re çêdibû, hem ji ew têkiliyên me yên gel Başûrê Kurdistanê ji li berdewamiyê de bû. Yani li wê dê de wekî darî çimku me nedikarî em xweş wî milî ji yani tiştî welî ji xwe nebû, fikrîk welî ji cidabûnîk welî tune bû. Me mintiqê çawa feth kir meselekekê gotin Kurdistan Kurdistana me ye ew parçebûna ya qetkirina Kurdistanê tiza Kurdên me ye ev ji xwe re hesab nedikirin û şoreş ji şoreşa Kurdistanê hesab nedigotin şoreşa Başûrê Kurdistanê ye. Şoreşa Kurdistanê ew serok ji serokê me hemiya Kurdistanê ye. Mele Mustafa Barzanî rehmeta Xwedê lî be. Yanî fikrek ya civatî wiha hebû. Vêca ev civat ne ku ya rêxistinî tenê bû. Fikra hemî civatê bû alê rêxistinî de ji ferqek tê de hebû. Yanî wek rêxistinî danûstandin hebûyan ji lê civata mintiqê wa ser hidûda hem pîşan ho baskê alê civatî, alê xizmatî, alê siyasî ji têkil û alê aborî jî têkil hev bûn. Çêtir nîzîk wî milî bûn. Îca piştî partî ava birî ev dew hat kirin. Ka ev hidû ev rêxistinên me yên ser hidûd kî milî bine. Li wê dê Partî Demokrat gotin bila derbazî nê Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye bibin. Bica li wê dê nûga destpêkê dî çêbîkek. Destpêkek eynen kadir derbazî nê Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye bibin. Yani wek resmî. Belê. Vêca vê dewamiya vê fikrê bî heta mufazat tabî salê heftkê meqerek ji bo partî bê ava kim ca paşê tu bixwazî em ê behs kîn hûn tu bixwazî yani rewşa mintiqê hûlî ba têkil heviya de çêbiye ne hemalêm cî êk rê ye an li Bakurê Kurdistanê hemî êk carê gel Partî Demokrat bîn an ji li Başûr tam gel wê bî. Yani ew mintiqe wey pirekê bû nêva her du parça de. Min li vir pirsekî dinê dertê yanî li Başûr partî bi çek bû. Bi sîleh bû, li çiyê bû, li şax bû, di şoreşê de bû şer dikir. Ê Bakurê Kurdistanê jî tewkek wî wisa tune bû yanî haziriyek wî, dezgehek wî ku derkeve bi sîleh şer bike û nizanim çi jî bike û ew şertana jî tune bû. Ew kadirên ku ji wê ve hatin çawa tehemula wî tiştî kirin? Tedî ji xwe re wek bingeh bingehê çekdarî û şoreş Başûrê Kurdistanê hesab dikirin. Ji xwe re ew de esas digirtin û ya diya li Bakur ji rêxistinek siyasî ava bikin wey lojîstîk piştgirîgin netewî ava bibin wê çerçevê de tatin dîtin û qebûl kirin. Yani ji ber wê ferq û cidabûnî tê netêxistin nêv de ev alê me çekdar e û ev alê me bêçekdar e. Yani ê yani ê ê Bakur wek wek rêxistinekî piştgir lojîstîk piştgir bû wekî din tiştek nebû. No belê no cana hin hesab dikine wekû bi Partî Demokrata Kurdistana Tirkiye wekû çengekê Partî Demokrata Kurdistana Iraq nexê ne welî bû. Partî li serê xwe bû, xebata xwe li serê xwe dike, lê ser wê esasê bingehê netewbûnê û şoreşek ya li başûrê welatê we de çekdarî heyî, piştgirî û lûzîtî û pêşmergên me yên mintiqê ji çûn, yên mintiqa me û xwe de ji mirovên min xwe ma min xwe ji nêv şoreşê de wek pêşmerge hebû. Yani pêşmergên me bi taybetî mintiqên me yên bota sada pêşmergê me heta çon wê de wacibê xwe yê pêşmergetî dikirin û tatin zivirîn malên xwe ji yên mehkûm nebirî. Piştî hingê yên mehkûm birî hemî man wa da ew pêşmergeyên yên pêşmerge dike. Yani ne mesela lojîstîk tenê bû. Mesela pêşmergên me yên mintiqê ji çon pêşmergetî jî dikirin. Lê xebata siyasî ya bi hev re ew pitir lojîstîk bû. Hem alê fikrî, hem alê propagandayê, hem alê arîkarî lê di partiye şev cida bûn. Ew temsîla Bakur be ew dî temsîlê. Lê wekû millet, wekû civat xwe yek partî an yek millet dizanî. Îro ji fikrim de ew tiştek rast bû. Yani her parçegê gorayê mercê xwe siyasetê xwe ava bike diyalog danûstandinek netewî nêva wa de hebe. Qenatem ya rast îro ji ew e. Belê. Cenabê te li kîja alî ma? Yani Partî Demokrat Tirkiye çêbû û tu jî li wê di nav şoreşê de bûyî û çalak bûyî ser îş bûyî û ça te ji wê ew kir tu hatî aliyê din îca. Belê niho veca alê dî yê me yê derbaz bûn tu behs dikî piştî mufazata ji me hemyar e weke em ji li başûrê Kurdistanê xebatek destketî çêbî destketkê şoreşê mufazata heftkê Uca hingê alî partî ve heta alê me wextê gotîn me derbazî nav Partî Demokrata Kurdistana Tirkiye bibin xelkê me yê mintiqê pêşniyarî gibirin. Belkî niho kes vê nizo pêşniyarî ge ji partî re birin gotin ez wê dê de baş emînim çimku gotin em dixwazî miqerek ji me re li başûrê Kurdistanê ava bibe kadirên me bên başûr miqerê we hebe em têkiliyê xwe li rêya wî miqerî re danûstandinê xwe bikî da em neşehetîne çimku em nizanîne em niho bikevîn nêv rêxistinê em dikarîn meselê tedbîrên xwe yên miqabilê dewletê em dixwazî miqerek ji me re ava bibe. Avabana wî miqerî hingê Partî Demokrat cadî birayê min xwe niho rehmet li ew ji nesaxe ew mela Elgê me wextê alê Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye be xeber hat giha mintiqê yên me ev pêşniyar kirin. Hingê hatin çûn Başûrê Kurdistanê Eshed Xuşavî dîtin. Gotin em dixwazî ji me re miqerek li vê de ava bibe de em ev rêxistinên ser hidûda ji rêya wî miqerî re kar bikîne. Cadê hem xizmetê xwe bikî hem kar bikîn. Melme piştî hingê ser navê Emer Turhan ew hat Şernex û hat gunde. Li ser wê pêşniyariyê yê birayê min xwe jêk çû hatin çûn Başûrê Kurdistanê û ev pêşniyarê anîn û paşê ew miqerê behs dikin miqerê Doktor Şivan û yê partî li wê de ava bû. Bêje ew kadirên partiyê hatîn wê de. Grûbek kadirê ser navê Partî Demokrata Kurdistana Tirkiye bû lê grûbek grûbên têkilhev bû. Wek em jî paşê em pê hesê rastî me ew li mintiqê de neza. Ji wexta ew miqer bê de ava bî hêdî ez bî milîtanê wî miqerî ji. Ji halwê de hêdî. Ew meqer piştê otonomiyê bû. Navbera 70 û 74 70 50 da bû. Belê belê. Bi alwênê vê de wê nêva ez bijin demiş te re behs kir wextê Partî Demokrata Kurdistana Tirkiye ava birî em birîn endamê partî lê cadê ew têkiliyê nêva me û Başûrê Kurdistanê de û ew danûstandin her berdewam bû. Beca cana xizmetê cana şexsî cana yani wê têkiliyê berdewam kir. Ca hez ne va têkiliya de ji dewamê hema pitir her tifanga min milê min bû ez her nav şoreşê de û nav ewa de kara de. Belê. Piştî piştî ew miqer ava bî me gelek sebebê wî miqerê ji gelek jara belgî hemî heval gelê nizanine ew miqerê di bin siha partî de ava birî bin rêberiya partî de wê ew ê de ava birî gelek zûga tesîra xwe li mintiqê kir. Gelek zûga. Çimku bawerî hebû şoreş li wê de bû şoreş ser ketibû ew miqer ji bin emrê şoreşê de hatibû avakirin Melme li wê de hêdî xelkê me yên mintiqê pitir rêya wî miqerê re danûstandin ki lê berdewamiya gel şoreşê û rêxistina me ya başûr ji ew berdewamî tiza neşikest. Belê em em bên dema dema bêjin 75 ku qasê demekî şoreş rewestiya hûn hûn ketine kîja ruhiyet yanî çi çi li we hat? Ha beca ez wê dê bêm ji beriya ez bêm wê niqtê mesela wî miqerî de kekê dema ew weqeeta nêva her du saîda de qewimî nû me fêm kir li nava miqerî de nava rêxistinê de cidatî gaheyî. Li wê weqeetê de em bîn di beş. Li wê weqeeta piştî ya her saîda beşik jî alîgirên ev aliyê me yên wek nû de de xede tê zanîn ew beş çêtir alê doktor Şivan de beşê me yê diyê civatî em alê Partî Demokrata Kurdistana Tirkiye de çûn. Em li wê de ji bîn di beş ketî. Her ji wê destpêka weqeeta me qerî ve nêva me mintiqê de ji di fikir çêbîn. Ev fikra ew fikra me ya yên Partî Demokrat me cadê hem pitir baweriya xwe ser Partî Demokratê Kurdistana Iraqê hem li wê de hem Partî Demokrata Kurdistanê em beşik yê civatê li wê milî çoyîn beşa dî ji li milê diyê Doktor Şivan û em ji hevalên me Em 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 behsa beşa we dikin. Em na piştî em behsa beşa we dikin. Bija ez ê nû êsa beşa me. Yani piştî piştî 75 ku ew bûyer qewimî û şoreş rawestiya demekî be jî dîsa rawestiya hûn wek pêşmerge we çi kir hûn ketine çi haletî di baweriya we de tiştekî şikest neşikest Wextê şoreşê çek danî ez şeranişê bûm kek. Belê. Ez şeranişê bûm, îsê siwarê kiribû ihtiyacî gewal me hebû. Ev dî ez çûm. Ez çûm wê dê, em li wê dê şoreş em pê hesayî sîleh çekê xwe danî. Yani çek danîna şoreşê de ez li wê dê bûm. Ez şeranişê bûm. Miqdarê îsê siwar şeranişê bû, gund ser hudûdê me yên Kurdistanê tê. Yani min ew çavê xwe dît el nav şikesta hîvî şikestinê çawa rastî em şaş birîn. Ew baweriya em gehe ez geheştîm û em tev de geheştînî me digot hêdî em dewletî ji xwe xilas bû. Ti quweta rastî ji dewlet ji ketibû halik welî de hêdî nedikarî yani şoreş ser ketibû. Dewletê hêdî nedikarî şer bike. Piştî wê malime ew çi bûn mecbûr bûn hêdî ew mesela Cezayirê û îtifaqa Cezayir kirin. Malime welî nivşkê ve ew şikest ser me de hat. Ez û xwe ji başûr bûm û ew şikest min çavê xwe dît. Ez ê nû nuqteyê bîrim ke wey mesela Selahedîn hin tiştana ji bîra min naçin. Cara ewil pêşmergekî kê me ço yani hin pêşmerge ewil em zeyf çon sîlehê xwe zaxû danîn çon xwe avêtin niwa kesatkên serok eşîrên xwe yê wek. Ku peywendiyê wan bi dewletê re hebû. Belê belê. Çon xwe avêtin ji bo efa xwe bija wextê sîleh danîn zivirîn el şeraniş ev sermilga pêşmergitiyê meqes avêtibûn wê sermilga we qetandibûn. Ew tayê ji be devê meqesê qetayî Ğurura min şikênand heta niho jî ez bin wê tesîrê de mame. Belê. Çawa ev pêşmergê qehreman biçi sîlehê xwe teslîm bikit û sermilga wî ya sîmga eskerî serê milê wî hilîne ez gelekî şa. Ez hate heft heşt heyva ez nexweş bîm. Ez ke ez bêrih bîm çûm doktor. Yani tesîrek weqe zêde li me kir. Bija a em bêne melme piştî vê weqeetê Wext gelê sere derbas nebî yanî ew serhatiye me dîtî şikesta şoreşê û ez zivirîm yanî ew dirîje pişke ez zivirîm çawa kî şerta dem zivirîn Kurdistanê Belme wext gelek pê ve neçû sala 1975 heyva dûr heyva 12 bû kîkî cabik ji min re hat Cab ji me re hat, ji milê min diyadê ve hat. Melme li wê dê de em pê hê ewel em pê ne ewel caware ez a pê dihesime. Qiyada muweqet ji alê Serok Barzanî û Kek Mesûd wek serokê wê li em ji Rojhilatê Kurdistanê qiyada muweqet hat damezirandin. Wextê tê damezirandin pîşiya hingê xeber me fêm kiribû Kek Mesûd ewa dê namegiş Mam Celal re rê dike rêya partiya me re. Dibîje were em cadî li têk der quwetkê peyda bikî em li xwe em ê çawa karîn cadî şoreşa xwe vejiyînîne Mam Celal ew mektûba wî red kir. Beca piştî hingê qiyada muweqet hat avakirin. Wextê hat avakirin di kadirên wa li heyva 11 de belke 11 heftî û pêncê de bican za dûrê belgî bîstê 11 filan şimilê Kurdistana Rojhilat derbas bûn ser rêya partî hatibûn Midyadê. Wextê hatibûn Midyadê wê dê ev jim niho nesax ez navê wanê sax nadim mala Hesênê Heso cap ji min re hat min ji hayê jî nîne ez ji derve bû ez hatim mal cihê me yê koçka mêvana min dî camêrîkê hatî wê me hevdû nas dikir lê me hevdû nas dikir ji min re got ez a hatîm vê dê Evdû hatiye birek di bira bûn got taraf aliyê Serok Barzanî ve di xortê hatîn yê li mala me nin dixwazin te bibîne. Wextê we got mizgînîkî mezin gehişt me kekê. Demek heger alê Serok Barzanî ve di xort hatibê me'na wê cadî destpêkê gê çêbe. Yani ew hîviyên me yên şikestî rastî em lê digerayîn lê em şikestî bûn. Gelek zehmet bû. Yani şoreşê giha bû bi sed hezara çekdarê wê, pêşmergeyê wê, hukmê otonomîstan dî bi ye, em jî te gelek tişt heqa kadir ji nifşkê ve bişkê em hemî wek xiyalşikestî birî bûn. Lê hîviyên netewî naşkêne axiya û herdem hîvî gê mû feye xiyalek heye mû vê rojgê ser xwe ve bi. Wextê we gotin ez rabî hema derhal sar bîm ez çûm Midyadê. Ez çûm Midyadê min dî Cewher Namiq navê wî Selîm bû, Kerîm Şingarî Hesen bû navê wî, yê li odegê veşartî venin. Ti kes ji nabînine, qedera heyivgê bû hatin wê de ez çûm cem wa. Min selamê wa kir, me hevdû nas nedikir. Ji min re gotin em hevdû nas nakîn, Cewher Ştexelî Soranî, te min Soranî ji hingê ji dizanî, axikî kêm zêde. Got kek Ebdurrahman em hatîne ji alê Barzanî ve me qiyada muweqet ava kirî, serokatiya wê kek Mesûd Barzanî ye. Em hatîne lêkolîngê lêgergê bike em ê ka çawa karî vê şoreşê cadî vejînîn ve. Ka tu çi dibîjî? Min ji got wa Min got ez gelek memnûn bî îro em hevnas nakî lê navê Barzanî baweriya me tevane. Madem Swêdê ew ev ji melme rêya partiyê re ji ne Parti Demokrata Kurdistana Tirkiye re. Min got hûn bêje ji min re gotin em dixwazî tu me Swêdê derxî yani li çiyagê bi li şikeftkê bi kûdê bi bes tu me bidî cihkirin. Tu çi hema li kû de be em qanaîn em şikeft ke be em qebûl dikîne ne ne şert e em cihê ebadî bîn. Mişwara got ez hûn di kesîn emrê me ji barke nîzîk hevdu bû belkî cewher salgê baş me master bû. Min got hûn di du neve ez bîm sê. Lê ez ê gotingê şewa daxwaz bikime ez malbata xwe nas dikime. Ez ê agehdarî bidim wa piştgiriyê şiwa bis û ez ê li hewa bizivir. Gotin kerem ke tu here tu kengê hatî min ji got min got ve hûn di dûne ez yê sê me yanê wê qebûl bikine lê ez dixwazim pirsyarê ji mezinê xwe yê malbatê ji bikim. Wala ez ez hatim gundi Bapîrê we her du xortên tu niho hatîn cem me muxtarê me ye mezinê me ye yê malbatê ye ji û birayê min ê mezin. Ez çûm ji we re got. Min got hal û mesele ev e du xortê ji alê serok ve hatîn dixwazin bên em xwedan bikîn û em dest vejiyandina şoreşê bikîne. Wextê min wa got wa ji gelek keyfa we hat. Gotin min Abdurrahman rastî elbet destê wa bû elbet destê wa mezin ji bû alê siyasî de ji elbet destê wa mezin. Got tu qet mereqê neke here bîne û xortên malê ji hemiya te tûr be ekir ba îşa dikê em pişta te mirin mayin ma hege em vê îşînekî kî bike. Em zanî em ê gelek derda em ê tê biçin wek malbatî ji lê Ev er heyf e em ser dûşega xwe bimrî. Here tu wa bîne û dest pê bike. Wextê we gotin me me morala min lê min dizanî yê we bîje. Min dizanî ev malbat kê piştgiriya min bica gundik û xwe ji şoreş ji çima pitir me ihtiyacî li wê mintiqê hebû hem ser hidûd e hem çiya ye hem rêbar e bica gundik û xwe hin taybetkê wî hebûn kekê ti kesê nedikarî gotingê ji devê we bigire. Wexta Ez rabî çûm mişwara got min got ve ez hazir im û min emir ji malbatê ji stand kerem ki hûn kengê bixwazê ez tê hewa dibime. Go axa here cardî çend rojgê bimîne heta me ji gel partî te me xwe hazirî kirî were eme bibe. Welhasil piştî ez nizanim hûn ayê bîra min heftîgê çi ez cadî zivirî ez paşê li we zivirî me anîn em hatî gunde. Em hatîn gunde Mehlme ewil em hatî mala me oda me ya misafira heye odên me yên diyên ez bira xwe xanî mezin me heye. Ez fekirî ev însanê he mehlme gundi cehde têgê û mêvanên me her roj 10 û 20 tejî mal denin. Ez nikarim va însana li wê dê xwe bikim. Ez rabî miş kifletê xwe re got me hingê dike cemî. Min got oda me ji we re vale bike. û da me ji mêvana re vale bike em şinêv kûçikê derxî çunku em nikoyîn ev xelkê xerîb bê ev însan soranî ji dewlê nabe me rabî oda xwe ya mala xwe min ji we re vale kir em çûyîn odayek dî û dûrê mehge em welî mayîn paşê min dî nabe ca gundikê me yê sinê heye yê bapîrê min e Gundik çol e, çiya ye, tirê barina çinê û hin pismamê me li wê de hene, hin xelkên me yên dî yê li wê de hene, mirovên me û xwe yê nêzîk in. Min ji xwe re qirara xwe da, min got Xwedê ez divê biçime li Sinê vê îşê, ez nikarim nêva gundî vê îşê rêve bibim. Çimkû çekdarê bêne, çekdarê biçine, çênabe. Hem cehde û hem ji nêva qerebalixê xelkê rojê 10 kes têne, xerîb em ji kî mintiqê têne. Arabî hatim çom Sinê, min li wê dê ji me re pismamekê wê hebê navê Emer bin hew ji şehîd biya namîne. Min rabî belê Arabî hatim me me teksîr mekînege hebû teksîr mekîne ew ên dest herîne. Teqdîlûgeya me hebû ji xwe me tiştî nebû. Si sîlehên partî xwe jî îca yek ji tune bû. Hemiyê malbat wala ez çom çom Sinê. Wexte min rabî mala xwe ji wê zivistanê bar kir ji gundi zarokê xwe ji kifletê xwe ji birin Sinê û me xanî ji xwe re ava kir. Xanî me pişta xaniyên pismamê me me ava kir. Sê ode odege ez û eyalê xwe tê de bû. Êk her du tê mêvanên me Cewher û Kerîm tê de bû êk ji cihê xwarinê me xanî welî pişkê Hema ji heriyê û stûna wek tiştê usûlê me Kurd. Belê wextê me wisa diherike û zêde jî em detay diçin hinekî em ew bikin ez dixwazim em bên aliyê me jî behsa kûkê bikin çawa çêbû çawa çênebû evana hinek sera derbas bin lê ez dixwazim em wî ya jî jî biaxivin. Belê axamê li bêdê de niho ev mesela me. Li vê dê me li wî gundî dest bi xebata şoreşê kir kekê. Lê me netêrişt pêşmerge wa ji wa bibîne, kesê nediza ew li kû dirazine. Ti cehde û rê û rêbar ji ser wî gundî nebû. Axê me bingehê vejiyandina şoreşa Îlûnê Swêdê dest pê kir ya Gulanê. Yanî ji gund ji ji gund yanî ji gundikê dest pê kir. Belê ne ji xwe ji gund bêje şwî gundê Sinê ew cihê ez behs dikim. Belê. Me Swêdê dest pê kir. Belê. Na yani ez zanim hê li wê zaf tişt hene min xwe jî bihîştiye ji hinek dera. Lê ez dixwazim em car îca bizvirin aliyê me. Di nav Partî Demokrat hebû piştî hefteyî Partî Demokrat ji kûk çêbû. Kûk çima çêbû hûn jî hûn jî yek ji wan serokê kûkê bûn. Çima çêbû, çawa çêbû, çi pêwîstî pê bû ku ew qasa pêwîstî bi şoreşa Berzaniye bawerî bi wê hebû û çima kûk ew bû û paşê ca kûk bû yek û bû du bû sisê. Belê ev ca ev der vê de pirsiyarek diye. Pirsiyar dekekê niho piştî 75ê kongarekî ya me çêbî ya Partî Demokrata Kurdistana Tirkiye. Belê. Ew cadê ew mezinên me Osman Elî Çawiş bî birayên bi çobîn kongerê lê ez xwe ne ez yanê wê astê nifstir de bûm nê xebatê de yanê wek pêşmerge bûm ez her dem. 75ê de Derwêş Saad û ewa diyê ebliqe hejdeyê heyva 11 ye ewa diyê danîn yan sekreteriya partiyê danîn Xorta gotin em bin pêşkêşiya derwêş de naşixulîn. Ev xortên hutubehsgehên xoqê pirane ew xortên xwendevan. Belê. Rabîl ser Elî Dînler hev kirin rehmeta li. Elî Dînler zanî ew xat kême Cizêrî bû. Belê belê. 75 Elî Dînler kirin sekreter. Bije wextê qiyada muheqet hatî û partî me arîkariya wat ki çimku wek fikir şoreş me ew ji xwe re tedî yên şoreşa germ de çekdarî pêwîstî heye em arîkariya wa bikîne ji bil meselên siyasiyên wek te gotiye Bakur 77ê de kongrege dî hat çêkirin. 77ê de melmel wa heyna re wa eva de fikra çepîtkê û xort piçkê ketin pêş. Belê dinya fikra em ê bijê kampa çep ya sosyalîzmê xortê me li bakur belkî giştî ji fikrek welî çêbî şoreş ji şikestke wek pitir emperyalîzm biriye sebebê şikesta şoreşa başûrê Kurdistanê jî hêdî fikrek meylik ber bi sosyalîzmê û Sovyetê ve te ew ket nav xortê me giştî de herek Kurd bakur giştî de. Axir wê tiştek mamoste wê tiştek din heye. Belê. Rehmetî Mele Mistefa Berzanî 10 sal li Sovyet ma. Belê. Ew dizanibû sosyalîzm çi ye ya jî ê ku pê re jî man yani 500 heb pêşmerge çûne wî. Hemî dizanibûn sosyalîzm çi ye, hemî dizanibûn kapîtalîzm çi ye û û ê we jî hûn bi hestê bîr û baweriyê Rehmetî Mele Mistefa Berzanî mezin bûne siyaset dikin û car din hatin ketin nav sosyalîzmê. Çawa dibe? Vê de de ez behsa xwe şexsî bikim kekê. Belê. Her wa dewra de ji ti carî ti carî min negotiye her dem min gotiye ez milletçî me. Li wa dewra de ji. Wextê dewra xoqê de ji ew fikrê ya me nû hatibî ne ku me ji dest milletçîtiya xwe berdabû. Nava lê hîvî gewelî min xwe re ji çêbî em ê ser pirsa xwe ya netewî, pirsa Kurdistanê bûnê karê îstifayê vê kampa sosyalîst bibîne. Ew fikir min xwe re ji çêbî. Lê ew fikir wextê min re çêbîrî wekû netewperwergê min xwe re ji çêbibî. Ha lê ew xortên me yên diyên em jîn piştî kongara 77ê melmel wê dê de kongara ke destê xorta de kek. Pitir em jî pitir yên ketîn merkezê xort ez xwe neçobîm kongerê kek ez neçobîm kongerê axige ew ji pirsik diye çima belgî xwestin aliyê me yê ez dikarim bîjim yê KDP yên kevin çimku rola min gelek zêde bû li mintiqê dewlê. Nexwestin te bibin teslîmê wan bikin. Aynen ne nehêlişt. Nehêlişt ew Bica wextê Şoreş yani bi xebata partî ket destê xorta de melime ez ji berpirsê karê rêvebirina şoreşa Gulanê me Bakur. Hêdî ji xwe normal bû ez gel wanên kongerê qirara xwe bistîne. Lê ew meyl min û xwe re ji hebû rastî. Ew meyla xorta û pêşketina wa û ew meyl min û xwe re ji hebû. Lê her ew rihê netewî ji xwe tezadî min fikrî ku min rojekê kitab biga maqmînê ji nexwendiye. Na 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 axir evê dina jî netewî bûn. Belê belê. Xortê ku behsa sosyalîzmê dikirin jî netewî bûn. Netewî kumanek tune tê de belê. Fikrek welî çêbir bû keke ew fikir belê rastî nedigûra problem negura kirasê me yê netewî bû. Lê hin fikrê welî jî hebû ew mesela çaresekirina pirsa netewa te dî meselê Lenîn û kakev tiştên û hîvî nebûn. Lê wekû netewî herekek netewî bû, Kurdistanî bû, Swêdê de tişik tinîn hemû ji ew xort ji û yên dî ji. Lê xwe gel wê de de parçebûnî ket nêv me. Belkî neheqî li wê de hat kirin an jî ne rastî bû ew nifşê me yê kevin ji partiyê hatin dûrxistin. Ha vêca em bê ser mesela xuqê mesela xuqê ne nû ji gelê Kurdên me yên Başûr ji cana wê pirsî mesela xuq ne partîgî siyasî bû. Xuq baskekê wek em jî temsîla xorta bikin ew baskê çêtir ew meyla çep û bikane xorta de munaqişe bike lê her partî demoxwe belavokê xwe de kiryarê xwe de Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye wek em jî parantezek kok da danîn. Kok ji 78ê Axir axir ewana xwe PDK dizanîna. Digotin PDK em in. Digot PDK em in ev ê dina nînin. Belê ne ne rastî ji welî bû. Rastî ji welî bû. Wek qanûnî li kongrê de PDK ew bû. Û ew nav hat karanîn ji ne ku qoq bû partî bû bica wî navê wê dewra qoqê ji yê cadî piştgiriya resmî qiyada muweqet û partî dikir ew bû ew bask bû. Û ez xwe ji nêfî baskî de. Belê. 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 Ew bica mesela xuqê meselekê ki wek çawa dedeqede. Em bijî yek komelên xorta bû qoq ji tişt welî bû lê te emrê wê gelek wada dirîş nebî. Mesela qoqê der wek Partî Demokrat tu zanî kengê me lewx kirin xisaretik bû. Konferansek 81ê de piştî 12 Eylûnê em derketîn Sûrê konferansek hat ke nûga li wê dê Qoqê navê partî lewxkê navê qoqê tinê kar anî. Lê qoq tiza nebiye partî kekî. Ne partiye. Tu programa wê, tu projeyên wê, tu tezika wê partî. Tamam belkî belkî bername û proje û tizika wî nebû lê mantiq, mejû, bîr û boçûn hemî partî bû. Belê, ha li wê dê de rastî karê baş jî kirin. Kok gel aktîf şixulî hûn zanîne li wê dewrê de bî quwetik gelek mezin. Bî quwetik mezin nav herekê de, nav Kurda de û gelek karên baş jî kirin. Lê tedî 12 Îlûn û şerê PKK û ser me de hat û ew belavbûn ketine. Ca ew pirsiyara te ya belavbûnê jî gelek sebebê wê hene. Yanî ya mebesta min çi ez vê dibîjim ez ji bo bê fêmkirin kok ne partî rêxistina wek partî halê wek kar xebat mantalite wek partî get şixulî û ket pîşiya partî ji hêdî navê qoqê navê partî winda kir. Belê baş e ez bawer dikim hinek eger tiştekî ew tune ve hinek pirs hene em dixwazin wextê me jî êdî hema hema êdî digihîje saetekî em hinek pirsê xwe ew kin lê dîsa jî eger tiştek me hûn dikarin bersiva ew kê biaxivin dîsa bira hevalê me re jî pirsa bînin werin kerema xwe Belê. Yaşar Karadoğan. Pirsek min ji bo birêz gundikî heye. Ek bikaribe zanîna xwe li ser kuştina birêz Remezan Haşimî û kurê wî bike ez kêfxweş dibim. Bi dîtina me eva pirsekî ne mijara me ye lê tu zanî. Rastî ne mijara me ye û pirsek têkil hev e ji. Erîş pîşan hoca hine û hat minaqişe kirin. Pirsek paşê qoqê xwe ji qebûl kir xeletîge wiha çêbûye. Yani pirsek ew dijîtiya nêva hereka Kurd de û ev kiryarên he kiryarek em hemî gunehbar dikîn kiryarek gelek xelet bû. Û lê ev kiryarên holî di nav me Kurda de çêbûn ew jê yek ji ye. Rastî ev pirsa her ne ya min e çimku merkezekî wê ez xwe nekim. Belê belê gelek spas bo. Belê ez anu weqaetek wiha biriye û belgê ez û xwe ji pê gelê hatim sûcdarkirin lê eslê xwe de ne ne li sewiya min de bû ne ji karê min bû ez qirarek welî bide. Belê gelek spas bo Yaşar Qeredoğan pirsa wî. Eyüp Alaca Bey dipirse ka tu tu kek a Evdirehman Gundikî Hecî Beyremî kî ne û ew mîrên Botan çawa digihêjin hev û dû? Belê, vê dê dev pirsyareke kek Eyûb Hacî Beyrîtî em zanîn sîstema me ya Kurdistanê de mîrîtî hene, eşîrtî hene, malbatî hene û eşîr gelek eşîr girêdayê mîrgehê ne. Mîrgeha Botanê Mîrgeha Botanê sê kelhên wê tem serî de sê kelhên wê hene birane. Zarên Silîmanê tedî ku Silîmanê Xaldê dewleta Ezîziya dibîjin. Dica kelha Birca Belek eşîrên wê ve girêdayî Dêrgul niho li bin nêva Şirnex û Qesirgê de ye. Mala Emerê Temel bijin Dêrgul pêşkêşiya eşîrên Şilidê dikir. Eşîrê Şilidê tayîne, kiçîne, didêrîne, em ji te batûne gelek eşîr Birca Belek ve girêdane. û eşîrên me serpirsakek yê Hacî Beyra ew mezinên me yên cadî kelha me kelha Gurkêlê ye. Kelha Gulkêlê ya Mîr Hacî Bedir e. Mîr Bedir ew kelha ji li ser ava Hîzile dikeve bin muxtariyeta gundi de. Ew kelha tarîxî kekê. Ha bica Hacî Beyrî merkeza Hacî Beyrî tê ew kel heye û pêşkêşiya wan ji Şirnex dikir. Vêca Şirnex ji ji bo hemya re dibijin Hacî Goyî ne, geliyê Goya, Şirnex, Hasinê Hewêrî, ev milê me Êzidgên me qismê Hewêrî. Qismê diyê Şingarî ji nû Botîne kekî. Xelkê Şingarê jî Botîne. Êzidiyên dî ser Birca Belek û hevalbendê Bedirxan bû em ji wê dê dest pê bikîne û Hesnê Hewêrî û koçerên Hacan hûl dûrên yên evê dûrê eva diyêne Dihokê û hinek Silopya Goyî û kitevê Şirnexya hemî Hacî Beyrî ne. Ji wa re dibijin Hacî Beyrî. No paşnavê me bi xwe ji Beyrî ye. Paşê kirin Beyram. Ji Hacî Beyrî tê ev quwetên he hemî yê Hacî Beyra tên hesabê. Berpirsyartiya wan ji Şirnex bû. Piştî mîr şike bica piştî kelha gurkêlê hat xirakirin Seîd Beg Bedirxan Beg, Êzdîn Şêr, Hesnê Hewêrî çar mirovên bi wê dewrê de nav û deng in. Kekê. Ser vê pirsa. Bica Hesnê Hewêrî qismê me yê Hewêriya ser Hacî Beyra bûn. Wek eşîrî tatin. Eynen dirbawa tatin gundig û gunding re çon zûzanê Fereşîn û Kêleşîn û ev cihên meydancasûsê ev cihên û jîrigî Ertûşî bise hemî zûzanên Şirnexiya bû yê Hesnê Hewêrî bû. Belê. Mîrîtî ji va ewa pêk datin. Hinî ji gelê cara behsa eva diya dikine. Êzdîn Şêr xweharziyê Seîd Beg e. Seîd Beg digo ez ê mîrê Botan. Bedirxan digo ez ê mîrê Botan. Seîd Beg yê Hacî Beyra bû Bedirxan yê diyê Şilid bû. Yê Cizîrê wê min. Ji her du got digo em ê biçê hilbijartinê kî pitir denga bîne ew ê bi mîr. Melmel wê dê ser mîrîtkê Bedirxan Seîd Beg ji pîşiya xwe rakir. Ew ji stirhana wê heye gotin heme nivîsiya ji pirtûka xwe de. Hat Seîd Beg tê Silopya, Silopya derbasî milê diyê Başûrê Kurdistanê bi li wê dê paş ve. Şêwirmendê Seîd Beg êkê filagê yê Hûzê bû. Wextê çi nava hêzil jê re Seîd Beg re ji mîrê min quwet mezina qîmetê qitîska simên hespa ji besta beleka ya bilind dibin. Seîd Beg dizani Bedirxanê pey wî çi. Bica Seîd Beg ji kelha wî girê Çûlyayê nîzîk şeqilber qontaraçkayê Cûdî ye. Axikê çon kanî qîrê li milê Kurdistana Iraqê gihan hevdu Seîd Beg hat kuştin. Wextê Seîd Beg hat kuştin, Hesnê Hewêrê dibêje sus min ketî bi heta ez ew da mîrê xwe li Bedirxan neveke neçi banê xanê. Banê xanê ji li tenişta Cizîrê milê rojavayê rojhilatê Cizîrê wî milê ava milê Şirnexe. Yanî civata me holî tat îdare kirin kekê. Belê gelek spas. Ka eger pirsek din hebe? Hevalê rejiyê ka pirsekî din heye tune ji min re bêjin. Na, dibê ka nizam ka behsa tiştekî wisa kir te nekir nizanim lê kaka Eyüp dîsa dipirse dibê ew rêxistina ku tu behs dike ku bi PDK Iraq re girêdayî bû çi rêxistin bû? Tiştek wisa heye? No ew rêxistina ya civatî behsa wê dike barke ji beriya Partî Demokrat li Bakur ava bibe li ser hidûde em girêdayî rêxistinên Kurdistana Iraqê bû ya partî bû. Ez behsa wa dike bica wextê miqer ava kirîn hingê li wî miqerê de ji cadî hî ew tam safî nebû ka bila ev rêxistinên he bikevin nav yanî hemî bikin bin ewa wekiya miqerê de Yani ew girêdan her du alî berdewamî giya wê hebû belê. Henî jî yani hinek ji wan hinek ji wan tevlê PDK T bûn. Belê henî jî ji ne jî bo doktor Şivan bûn. Belê wextê wextê weqaeta her du qewimî ev li wê dê de di parçeyî çêbû kek. Belê te behs kir. Heta ji beriya hingê ji xwe me hay ji van weqaetan nebû. Me yani em çawa ez û xwe ji wey kadirek Dewamî çom û tatim û min li îşt wek pêşmergekê gelek berpirsyartiya min wek eskerî jî lê belê me hayîş va weqaeta nebû. No. Dîsa Eyüp tu pirse divê tu qet li gel doktor Şivan kar kir yan na di wî demî de? Belê çawa? Çawa li wî yani min gel wî min qerî kir belê belê çawa? Belê îca îca te ferq nedixista navê ka kîja kî alî ye bes te kar dikir. Belê belê ne ne wek wek miqerikê me yê Bakurê Kurdistanê li wê dide min kar dikir û û heta cida nebûyî ji miqerê Partî Demokrat me dizanî. Yani ew ferqa nava doktorê dî deme kesê hayî ji wa tişta nebû. Belê Şakir birêz Şakir Etrez Demir ew kek wî heye. Dibê şev baş ez guhdariya we dikim Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiye piştî ku hate avakirin têkiliyên me bi PDK S re çêbû. Teklîfa têkiliyê ji PDK QDP a Sûriyî hat. Me têkiliye bi wan re pejirand. Piştre mala Mela Mihemedê Neyo hate Amedê, xwest ku em bi wana re têkilî danin. Me jê re rastiyê got ku deriyê me ji hemî rêxistinan re vekiriye ku bi ya me bi bi hûnê jî di nav va xwe de yekîtiyê girê bidin. Piştê me partî ava kir di bihara 1966ê de bi îmzaya Faîq Bucax serokê partiya nameyekî ji Berzaniye hate şand. Belê. Belê me hay ji va tişta heye keke lê. Spas bo Şakir Epözdemir ew jî ew kekî kalepîre kî me ku ku bi salan e di nav têkoşînê de ye. Belê belê. Emrê emrê zêde jê re dixwazin û spas bo Mala wî ava Seydayê me. Me Fehrî Kaya dipirse birêz Abdurrahman Kanîbe li ser Doktor Şivan zanînê xwe bi me re par bike û derheqê Derwêşê Sado de heqê Doktor Şivan çi dizane gelo? Ez bawer dikim ew ê ew kê me nîne ez ez Na pirsyara cida ne. Na pirsyara cuda ye ez ji Fexrî rica dikim bira li me bibore. Bira li me bibore mijara ew kê me nîne. Yani ku em di mijara xwe de behsa tiştekî wisa bikin cihê wî nîne. Weqatek tarîxî ye. Eger eger dixwaze bira birêz Evdirehmanê Gundikî re peywendî dayne pê re biaxive. Belê pirsên din ku hebin Na, pirsê me nemaye. Tiştê ku te dixwazî te dixwast bigota û te ji bîr kiribû ya jî te negotibû mamoste ewana jî bêje. Ege hebin. Spas ji bo we tiştê ez bîjim di tişt ki niho behsa problemekî me ya mêjûyî ye behsa mesela Doktor Şiban û Seîd ew problemek ji ewa me zêde rastî ji em dizan rast e têkiliyên me xebata me ew miqer wek piştî hatî li başûr ava birî ji mintiqê hemyere bî cihêkê hêviya lê Ew nakokiyê di nêva wa de ne hayê me jî hebû ne yê kesê jî hebû lê piştî weqaet qewimî û ço ew dilê cihekê ji bo me hemiya diltezîn e. Bariya min de em wê tiştê ji mêjûyê re bihêlîne û em bikarîne wa problemên xwe yê kevin ji xwe re bikîn ders. Em ne bikîn dijîtî, em bikîn dersik nûga em ê çawa karîne ser wê xeta netewî yekîtiyê xwe ava bikîn, hevdû re piştgir bîn. Ew tiştên tarîx û mêjûyê serhatiyên me Kurda gelgin kekê ne mesela ya her du Seîda tune ye meselê hemî Kurda bariya min de ev tiştên weqaetên bûyî û rastî jî ne di quweta me de bûye em bizanîn. Ha ez derwêş Seîdo jî nas dike, Doktor Şivan jî nas dike, ez hemiya jî zane lê Ew weqaetên bûyîn qenaata min ya baş ew e em hemî wê wa tişta ji xwe re bikîn ders, yekîtî û xebatik hevkariya netewî nav xwe de ava bikîn, em bikarî ew hedefên wa ji xwe re kirîn hedef û pî rihê xwe de em biçî bigihîn wa hedefa. Hingê em ê qedirê tarîxa xwe ji mêjûa xwe ji qedirê wan jî bizanbin. Qedirê wan jî em ê hemiye bizanî. Em rabîn bada birînên xwe yên kevin bikolîne em ê zararê jî dibînê. Ez wekû şexsek vê net alîgirêm va tişta mo ez alîgirê em hemî Kurd yên Kurdistanî Kurdistanê ta mafa miletê Kurd em kaynê xwe de yekitiya bigerî ne li dijberiya bigerîn ki wekî dî ez gelek spasdarim ji bi pirsyarê wa ji bû û yekek şakir ji ew behsê ew dikin e rast e ne min ji ewil behs kir ewil dest wê de hat û paşê têkilî başûrê Kurdistanê re çêbûn yanî tiştên me yên dî jî yên mesela ew têkiliyên me û yê qoqê û yê qedepê me bas ke ew ji mesela Remezanê Haşim Aca hemî weqaet neyên nava Kurda de qewimîne tiştên xeletîne divê em ji wa xeletiya dersa bigî care dî wa dibare nebîne wekî dî em ya em bikarî bikîn Kurd em nav xwe de bigerîn îtifaqên netewî û yekîtiyê partiyê xurt a do em bikarîne bersiva va cewab û berpirsê xwe hemna bidîne. Gelek spas Belê mam berê birêz Evdirhemanê Gundikî ez bawer dikim pirtûkekî wê dinê heye ez dixwazim rojekî em behsa wî pirtûkî jî bikin bi bernameyekî ya jî du bername ku navê wî jî dibêje Çi? Nameyek nameyek ji Şirnexê. Ez zanim di wê de gelek tişt hene. Belê belê. Ha em karî wê de behsa behsa coğrafyayê dike, behsa ava wê dike, behsa jiyana wê dike, çanda wê dike, gotinê wê dike, nizam gelek tişt hene tê de. Em rojekî jî ez dixwazim em bi hev re ji niha ve ji ji bînerê xwe re ji temaşevana re dibêjin. Em dixwazin rojekî wî pirtûkî jî bi wan re par bikin eger cenabê te qebûl bike. Belê ser çava kengê bi. Wela min yek dî ji wey cadî ser jiyanê min a wek helbestî nivîsî lê hî derneketiye îşallah nîzik de ew ji der bikevin. Em em ê wî jî bixwîn, em ê wî jî biaxivin. Ew derket em ê wî jî biaxivin. Îşe em bikî keke divê tişta çiş me tê. Tişta çiş me tê. Tişta bê ser me ez xwe wekî insanekî wey kurdekî ne çavê min tim mezinatî û ne tiştîk em ê çawa karî xizmet kiş miletê xwe re bikî. Ev muhîm e. Vêca kengê bi tişta ji min bê ez amade me. Belê cenabê te vê ême dê tim pêşmerge bin. İnşallah em ê. Çi çi me bê em ê bikin ya. Belê. Em belê mamoste ez gelek gelek spasî te dikim. Cenabê te dikim nêzîkî saetekî borî ku me te li vir westand. Û gelek spas dikin wan tiştên ku te li me ronî kir. Ez hêvî dikim guhdarê me jî û xortê me jî ciwanê me jî guh lê girtibin û guh lê bigirin û hinek tişta jê bigirin, jê sûdê bigirin, jê belkî rojekî bi kêrê wan jî bê, belkî bibe ewkekî hişmendiya netewî ji wan re. Carek din spasê cenabê we dikim û spasê bîneran dikim, temaşevanan dikim û spasê hevalê xwe yê ku di jenerîkê de heta niha bi me re ne, spasê wana jî dikin. Mala te ava sax bî û heta çarşemekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Mala we ji ava gelek kêfxweş bî mala te ava kek.